Merhaba ji we re temaşevanên hêja. Îro yekê Adara 2018 ez dixwazim ji we re îro behsa hunermend û ronekbîra qedirbilind ya bi navê Aslika Qadir bikim. Aslika Qadir yekê Adara 1945 li Ermenistanê li navça Axbarê gundê Elegaziyê ji dayika xwe bûye. Piştî temamkirina dibistana gundê xwe Aslika Qadir salên 1963 û 1968 da di Fakulta Rojhilat Zaniyê da ya Zanîngeha Yêrêvanê da dixwîne, xwendina xwe diqedîne, di wê salê de jî xwendina bilind jî distîne. Piştî çend salan Aslika Qadir Wezareta Ermenistanê ya Ronkayê yanî ya Perwedê da dibe mêdodîst yanî dibe pispora karê mamostetiyê. Piştî hilweşana Yekîtiya Sovyetê li Ermenistanê nijadperestî pir zêde dibû pêş dikeve, pêşî li hunermendên Kurd û çanda Kurdî digirin. Heya hinek Ermenî dixwazin ku ronekbîr û hunermendên Kurda tekotek ji holê rakin. Aslika Qadir mecbûr dimîne dawiya salên 1990 ji Ermenistanê derdikeve û tê Ewropa li dewleta Almanyayê bi cî dibe. Gelek nivîsar û albûmên hunermenda Kurd Aslika Qadir hene. Aslika Qadir yekem hunermenda jin ya ku stranên siyasî gotiye ew e. Bawer im me hemiyan ji zaroktiya xwe de dengê wê yê ewqasa xweş guhdarî kiriye. Dema ez zarok bûm, kurmetê min ji min re ji Amedê radyoyekê anîbû. Dema saet dibû çar û nîvê piştî nîvro em li ber radyoyê diciviyan ku radyoya Yêrîvanê ji me re çend stranên Kurdî bêje. Yekem car bû min stran guhdarî dikir. Dema radyoyê dest bi strana bike, spîker got niha wê Aslika Qadir ji we re strana Welatê min Kurdistan e bêje. Belê ev denga wek tîrek li dilê min da. Pir xweşê min çû, wê gavê bi wê zaroktiya xwe min pir dixwest ku ez vê canikê bibînim ka yeka çawa ye û çima ewqas dengê wê xweş e. Min pirsî, bavo ev canik dibêje welatê me Kurdistan e, Kurdistan kê der e? Bavê min got, ev axa ku em li ser dijîn Kurdistan ew der e. Sal 1969 ta îro ku dike 48 sal ez guhdariya dengê hunermend Aslika Qadir dikim. Boya min gerek Kurd li dengbêj, ronekbîr û hunermendê xwe xwedî derkevin. Lewra çand, muzîk û edebiyata me bi destê wan hatiye hetanî îro. Gelê Kurd ji dengbêj, ronekbîr û hunermendê xwe re jî deyndar e. Yek ji wan ronekbîr û hunermendên qedirbilind jî birêz Aslika Qadir e. Îro rojbûyîna wê ye, ez rojbûyîna rojbûyîna wê bi dil û can pîroz dikim, temenekî dirêj û tenduristiyeka baş jê re dixwazim. Bimînin di xêr û xweşiyê de.